بسم الله الرحمن الرحيم. يلي تماشاوانا د زمان بردا روكي سحب genç دچن çole daş xora o baran te karşıvanji mağara ki edebe emtek emzike ve mağaray hatani ku baran bisekne emederin şora her şey dikemizki mağaray baran te pişki dimine kevireki jorda te dikebet deri mağaray o te girtini dibet tarih avana tem ber kevir tamdın ki nakin karın kevir bidin hali mecburi rudnen daha dikin ya Rabbi tedri veki yek dibe hayra verin em bifikirin bidin heşihu me sırf lillah jbuna xda me çikiriye em yibêjin em bu wî dua bikin inşallah belki Xwedayê Teala derîl me veke em derin derva dibên baş e yek dibê wala ez dibê heywanê min hene ez heywana xwe dikim dibê o dibê her êvar ku ez dihatim malê dibê min ewil şîr didot min dida diya xwe bavê xwe heta diya min bavê min şîr nexwarina şîva wan jî nedana wan min nedda zarokê xwe îca dibê rokê ez hatim min heywana anî min da min xis axirê êmê wan filan da wan min dot ez hatim tasa şîr ser destê min e ez hatim ku diya min bavê min her du jî razan e zarokê em doram çûn hatin falan bêvan got min ji wan re got bi Xwedê heta diya min bavê min şîr nexwin şîvê nexwin bi Xwedê law enadim we o dibê min qîmîş nekir wan ji xew şiyar bikim min got gunene razan e ma dibê berdestê çeveqê şiyar bûn got law tilvir çêtkî got min got dayê bav hal mesele ev e got bi Xwedê her şev jî etêm te dêz ewil didim wê hê edim zarokê xwe got bi Xwedê va zarokê min jî li dora min in hinek jî ji xew da çûne dibê diya min bavê min her diya ji min re şikezeba şewitî dua kirin gotin la Xwedayê Teala ti car te mexdûr neke Xwedayê Teala îşê te li vê dinya tim li hev bîne dibê min şîrê wan da wan wan xwar hê ê zarokê min ê şiyar bûn min da wan ji xwe hinekî jî dibê razayî bûn îca dibê ya Rebbî wellahî min viya sirf ji bo riza te kiribû eger tu tê qebûl bikî ya Rebbî tu derî vekî em ji xwe re derê dibê xirxir bi kevir dikeve pişkî tê xwarê feqet sedece tev tê hindirê pişkî fireb ye ama nikarin teda derê ama tev ketiye hindir wana hevdû dibînin zikê mixarê dibînin êdin dibê ya Rebbî wellahî min jî ji bo te min tiştekî kiriye ez ê jî bêjim dibê ez mervekî zengînim li ba min îşçî pir bûn û dibê wê ku dişxurînin min heqê wan dida wan min dişxurînin min heqê wan dida wan îca dibê carekî yek hat şixulî çend roj şixulî û yemiya xwe nebir çû hew hat min heftê carekî perê wan dida wan û dibê nehat dibê min jî perî wî mêşinkê kirî min xist nava pez berhasil ya nehat zaman ket arê ew mêşin zêde bû vesaîre pez jî pir çêbû ji wê mêşinê dibê o dibê rokî hat çend sal ket arê dibê rokî hat ba min got ji min re got selam aleykum got aleykum eselam got wele birav ku ez filan salê li ba te jixulîm 5 roj 6 roj ew bi Xwedê yemiya min li ba te ma û sûciyê min bû ez çûm nehatim îca bi Xwedê ku te yemiya min bidana min baş û mala te ava be û tu nedî min jî teheqê min li te tune ye dibê min wî derxist derve dê min jer min hinkê bê dibê min jer got tu vî pezê hane dibînî got got min got ema wî pezî bide pêşiya xwe tevî ji xwe re got ev çi ye got min got ev çi ye bi Xwedê bi yemiyê te min mêşinkê kirî
آجوی میشنه زیده بون اوا اوقا پس چی بیه تبی بده پیشی خو ببن دبی شوق بو شاش ماج مرگوت حنکی خود کی تجدل دبیجی هم کیفت کر هم جی اک ما بود بهم گو والله اجدلو جان دبیجم از مروکش خدا دترسم اوانا تف ایتن اشخل بفه و دبی دا پیشی خوش خرا بر بکیف و عشق و فلان و بیوان جد بي يا ربي والله من فيها هاني سرج بو تكر من حوقا زعمتي دي من ميشنا كري من ميشنا يخدي كير ميشنا زيدابون من شفانا قرت لبزيوي نهرتن طبعا حق جي مش بزيوي دفروت من حق شفانا فلان دا وسائره ومي مال ملكي تف مدايكي وان بزات تف مدايكي سرج بو رزاتا دبي يا ربي تدري المباكي دبي دري حنكي دجي هات خواري ديسان كارن درين در إيجا دبي سياجي جو ويا ربي دبي خيزا آبي من هبو برشي خوش ودلي من پر بيوابو ودلي ويجي نمو بتاع جرى تكليف زواج ليكر بمرأة زوجي فلان دبي خلاي هات زمان كتاريخ خلاي هات درما من پر خوش بو درما وانجي پر فقير بلنغاز وسائره ودبي روكي هات لدري مخست بقيسي قيزا آبي دبي هات جو والله از هاتمه محتاجم و زاروكي من هورين برچينه تأنكي خوارن بدي من هذا اشترى دعاء دبي مجي جراغو تشوف خوازي ازي بدمت با مالو ملكي من خوارنه من تشتي من برن يعني شرطكي مبترى دبي جنك قاريت ترسيا جو شرطه تشيه دبي مگو شرط من ابك تخ مفا بردي والحاصل ازي تشوف خوازي بدمت دبي جنك وكا شفا نوا آوه دبي لرزي چو دروا هات چو هات زاروكي بچ دبي هات مرگو هلا زاروكي برچينه و دبي قو تمام شرطته تمام دبي جلي خوشش خوب كير و دبي جمرگو تبخاطر خداكي تبي إشي مرانكي دبي قو تبخاطر خداكي تبي إشي مرانكي دبي من يا ربي والله مدا خاطرته بالله مدا خاطرته وحقا او تشت بمرا مراقما او خرابي من بي بكرنا دبي مسرف جبور رزاته نكر دبي قو جبو خاطر خدا يا ربي كتا قبول كربه تدريل ما فكي امش بدر الدر يا دبي كفر هات خارج شو tam derî firebû wan hersê insana jê derdkevin diçin. Ev ya heta Resulullah aleyhissalatu vesselam di hedîskî de dibêje Buxarî wan de derbasî mesela beriya Hezretî Resulullah biyane. Îca gelî temaşavana niha em evdin Rebbê me Xweda ye. Xuda yani wî Xuda ye me jî aniye dunyayê. Dua jî şekelekî şeklî ibadetê ye. İbadet tenê li mêj nîne, tenê rojî nîne, hec nîne, zekat nîne, çuna emran nîne. Dua jî ku em destê xwe bilind dikin, yani ya Rebbî ku tu mezinê min î, tu Rebbê min î, tu Xwediyê min î, ez evdim, ez belengazim, til min werî rehmê, ew jî ibadet e. Xwedayê Teala Qur'anê Kerîm de dibe eger ku nej duayê we be, ayet heye meselanî. Xwedayê Teala dixwaze ku em jê bixwazin. Hanê ku em li mêj dikin, di sûretê Fatiheyê de em dibin ya Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'în. Ya Rabbi eş tera ibadet dikim. Ya Rabbi eş tera serê xwe datînim. Ya Rabbi eş te pêştir kesî jî qebûl nakim. Agava ku em ser vî sozê xwe bisekinin û em lillah ji bo riza Xweda hinkê tişta bikin, gava ku em dua bikin, înşallahu Teala ve dua me jî qebûl bibin. Çima duayê me qebûl nebin? Xwedayê Teala gava bike wê bike meselanî. Ama gerek em xwe têxin dilê Xweda, em hezkirina Xweda têxin qelbê xwe, hezkirina heta Resulullah aleyhissalatu vesselam têxin qelbê xwe. Me çi kir em ji bo lillah ji bo riza Xweda bikin, ew da Rebbê alemê ji me hezke, Rebbê alemê jî duayê me vala ve negerîne ser me de anî. Çawa van her sê însan miğare da
الدعاء كرن دعاء وان قبول بو خدا تعالى الدليل وان فكر جا إن شاء الله تعالى ام جيجبونا خدا عبادات بكن تشتا بكن كوك ام دعاء بكن إن شاء الله تعالى رب العالمين يجي ودعاء مفالا ونقرنا وإيشي مهارة سري وانت بمين اند خير وخشدا وانت مام اماتي خدا بن